Bi boneya cejneke ziman ku îro hêja ye em bibêjin ku cejn e, bi vê boneyê hûn tev de bi xêr hatin, bi zimanê kurdî em ji we re dibêjin hûn bi xêr hatin. Di kesayeta wan kesan de yên ku ji bo vî zimanî xebitîn, ji bo vî zimanî ked dan, ji bo vî zimanî berxwedanî kirin û ji bo vî zimanî jî giyanê xwe pêşkêş kirin. Em wan kesan yek bi yek bi bîr tînin. Tevaya şehîdên ku ji bo vî welatî, ji bo mirovahiyê jî canê xwe dane, di kesayeta wan de em bi bîr tînin. Beriya ku em vê boneyê dest pê bikin, em we hemiyan vedixwînin kêliyeke bêdeng. Şehîd rêya zanîn û zanistê ne sax in ti carê namirin. Şehîdên azadiyê ku ji bo em vê kêliyê bijîn canê xwe feda kirin, xewn û xeyala wan bû ev. Em bi rêzdarî wan bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Hemû hevalên ku beşdarî vê dewreyê bûne, endamên Rêveberiya Xweser, Em pîroz dikin ku îro asta yekem bi serkeftî bi dawî kirine. Em dizanin ku ew ên astên din jî, asta duyem û sêyem û astên bilindtir jî ev bername wê berdewam bike. Baweriya me ew e. Bi rastî ev dewre ne dewreyeka normal e, ne dewreyeka ji rêzê ye. Em bi wî awayî dinirxînin wekî Saziya Zimanê Kurdî. Gelek kes tên Saziya Zimanê Kurdî û fêrî ziman, fêrî xwendin û nivîsîna Kurdî dibin. Li malê xwe, li bazarê, li kolanê, li her cihekî ku lê dijî pê diaxivin. Lê ev dewre ne tenê ew ê ku ew ê li malê, li kolanê, li. Bazarê pê biaxivin. Ev dewre ew ê di belgeyên hemû belgeyên fermî yên Rêveberiya Xweser de zimanê kurdî bi kar bînin. Siba eger lêkolînek piştî 100 salî, gava ku em dibêjin arşîv e wê bê malê dîrokê em ji ber vê dibêjin. Siba eger piştî 100 salî lêkolîneke dîrokî bê kirin û hemû belgeyên me, hemû tabloyê me yê nava bajara bi yek zimanî bin, Wê demê em çiqas bêjin ku me ji bo siyasetek pirzimanî em têkoşiyan û bi rastî jî me bi wî awayî bi rê ve bir lê ew ê belgeyên me yanî tişta ku di dest me de heyî ew ê ew ê li pêş lêkolera û dîrokê bin. باسم المجلس التنفيذي نشارككم اليوم هذه اللحظة التي تحمل معنى يتجاوز توزيع الشهادات لتصل إلى جوهر ما تمثله اللغة من هوية وذاكرة وحق. نبارك لكل المتدربات والمتدربين إتمام المستوى الأول من تعلم اللغة الكردية. إن دعم تعلم اللغات الأم ليس فعلا تعليميا فقط، بل هو موقف أخلاقي وثقافي يؤكد إن إيماننا بأن الاعتراف باللغات هو اعتراف بأصحابها وبحقهم في التعبير عن أنفسهم دون إقصاء أو تهميش. واللغة الكردية بتاريخها وعمقها جزء أصيل من النسيج السوري المتعدد، وحضورها اليوم في هذا الحفل هو خطوة في طريق طويل نحو العدالة الثقافية. Xwendekar Hena Hesen. Elî. Xwendekar Hemîda Birokê. Xwendekar Eymen Hisso. Ji vê grûpê ya herî balkêş ew e ku sê kes ji wan ji pêkhateya ereb in hatine bi zimanê kurdî dixwînin. Wê çepikekî jê re bidin. Em berê xwe bidin bajarê Qamişlo, navenda erka xweparastinê ya bajarê Qamişlo. Ebîr Ebdilrehman. Spasiyên herî mezin Koçerê Omer. Kurmancî dibêjin çavên wan bên derê. Em berê xwe bidin desteya çandê. Fayiz Şêxê. Raxib Ebdal. Gelek spas, keda we pîroz be, serkeftin li we jî pîroz. Yên ku derbasî perwerdeya zimanê kurdî nebûne, aqûbet li we bê. Çepikê we? Rastî ev perwerde ev demek teqrîben sê meh me dest pê kirî ji bo tenê yanî endamê rêveberiya xweser tevlî bûne bi alîkariya SZK'ê Saziya Zimanê Kurdî me pêr têkilî kirin û ji xwe ew pê rabû yanî bêhtir mamoste ji cem wana bûn. Hejmara ku tevlî bû 110 kes bêtir tevlî bûne. Ev aya gava yekemîn bû îro ji xwe yanî asta yekê xelas kirine hîna asta di duwa û siya heyî û derveyî vê grûpê ana grûpnî din jî hazir bûn ew jî asta yekê wê dest pê bikin û pêr em ê her kes endamê rêveberiya xweser şert gerek yanî astê xwe yê kurdî xelas kin fêrî zimanê kurdî bin nivîs û xwendin. Ji ber li yanî di biryara rêveberiya xweser di sê ziman ê ê esasîn in. Şert in du ziman gerek zanibin biaxivin û binivîsînin. Ji bo êna em bi erebî yanî me baş dinivîsand dixwend ana mayî em zimanê kurdî jî wana fêr bikin. Evaya ji xwe îro roja derçûna wayî em ê bawernama bidin wana û haziriyê demê pêş de ji bo asta duwa û siya piştî vêna hema yekser em dest pê dikin yanî. Ev dewre ji 105 endam derçûne, 105 endamên Rêveberiya Xweser in, asta yekem bi dawî kirine û planeke di navbera Saziya Zimanê Kurdî û Rêveberiya Xweser ya Herêma Cizîrê de ku hemû endamên Rêveberiya Xweser ên ku berê aste nedîtine fêrî zimanê Kurdî bibin û ên ku nû tên erkdarkirin jî şertê erkdarkirinê zanîna zimanê Kurdî tê de bingeh. Ji bo xwendekarên ku niha asta yekem bi dawî kirine, plana me ew e ku asta duyem û sêyem û astên din jî temam bikin. Armanc bi xwe çima yanî endamên rêveberiya xweser bi taybet kesên ku di arşîv û dîwanan de kar dikin çima girîng e ku kurdî bizanin ji ber ku di peymana civakî de siyaseta rêveberiya xweser pir zimanî ye ji bo ku bikarin belgê xwe bi hemû yanî her sê zimanên fermî yên herêmê arşîv bikin û bikarin hemû daxuyanî û her tiştê xwe yê fermî ku di ragihandinê de belav bikin bikarin bi kurdî jî biweşînin. Girîng e ku endamên rêveberiyê bi xwe fêrî kurdî bibin. Êdî xwendekaran dikarin rêzeke dîn pêşî çêbikin. Hevalên ku pir kom bûne û dikarin rêzeke dîn pêşî çêbikin. Îro merasîmê bi dawîkirina asta yekemîn bûn a zimanê kurdî bû. Rastî ev ast jî yanî karmendên rêveberiya xweser tevlî bûn. Yanî wek desteya çandê jî bi rastî em nêzîkî deh xwendekaran tevlî vê astê bûn. Yanî bi serkeftî me derbas kir. Ev ast jî bêtirî du meha berdewam kir. Ji ber ku hefteyê. Du roja bû an sê roja bûn. Yanî ji ber girîngiya zimanê me yê kurdî heye, karmendên Rêveberiya Xweser gerek her kes zanibe zimanê xwe ji ber ku ev rêveberî hatiye avakirin ser asta sê zimana kurdî û erebî û suryanî. Ji ber wê jî zimanê me yê kurdî di demên berê de di di dema rejîmên berê de ti yanî ti îtîraf bi zimanê me nehat kirin, zimanekî hatibû paşguhkirin. Ji ber wê jî yanî her kes ji me tê xwestin ku em giringiyê bidin vî zimanî. Ji ber zimanê me jî îro di asta cîhanî de hatiye xuyakirin. Bawermendê Rêveberiya Xweser wek li Almanya jî îro îtîraf pê bûyî. Ji ber wê jî em dibêjin yanî kesê tevlî van asta bûn dîsa berdewam bike, astê dijî bibin û hemû kesên Rêveberiya Xweser karmendê wan em dawet dikin ku tevlî van perwerda dibin û em spasiya saziya ziman dikin û mamosteyê zimanê kurdî ku wextê xwe dan van xwendekaran û hîştin ku bi vê astê derkevin.